Hevrê Nêja me berî niha behsa hinek zanyarî li ser bajarê Hesekê kir ku li wê derê şer û pevçûn berdewam e bi taybetî başûrê Hesekê ku çend navçe yan jî çend taxên Ereban ketûne dest çekdarên DAIŞ îro dîsa şer berdewam e ji aliyê hêzên Sûriyê û herwisa berevaniya niştimanî li dijî çekdarên DAIŞ pêşveçûn henin lê hela bi giştî nehatiye kontrolkirin lê li nav bajarê Hesekê em dixwazin bizanin kîjan taxê Kurdan in û kîjan tax jî yê pêkhateyên din in. Li bajarê Hesekê bi giştî beşa ya Bakur ku bi ev taxanan in, Kelasê, Nesra, gundê Miftî, Salihliye, Til Hecer û Ezîziye. Ku eva dikeve Bakurê Hesekê hemû jî taxên Kurdan in, hêzên YPG di wê derê li amadebaşiyê dan in. Li navenda bajarê de jî her du taxên Metar û Mesakîn hene ku ev jî Ta her du tax jî taxê xirîstiyanan in, her çend ku li navenda bajarê Hesekê ku hemû dem û dezgehên rejîmê tê de bûn, yê desthilatê tê de bûn, ewan jî yê dewlemend û zengîn li van her du taxên Metar û Mesakîn yê xirîstiyanan de cîgir bûne. Ewana jî li wê derê jî dijîn. Lê beşa başûra bajarê Hesekê ku Xiwêran e, neşweya rojava û neşweya rojhilat, ev her sê taxan jî tevî du taxên din jî hene bi navê texê taxên Vêlat û Mêrdiyan, evana jî taxên Ereban in, yanî dikeve başûrê bajarê Hesekê, hemû jî Ereb tê de niştecîn in. Em biçine beşê dinê bizanin ku DAIŞ li ku ve derbazî nav bajarê Hesekê dibe. DAIŞ roja 25 meha şeşiya 2015 yanî ewana li neşweya rojhilat ve û neşweya rojava her du dever kontrol kirin çunkî li gel hêzên desthilatê ketine şer lê hêzên desthilatê û her wisa berevaniya niştimanî jî ku piştgiriya hêzên desthilatê dike ewana tê de şikest xwarin hemberî DAIŞê taxa Xwêranê jî girtin bi giştî hetanî vê derê li vir de Çekdarên DAIŞ xwestin Ebû Emşe jî li wê derê jî velivînê ana berê jî hebû lê li van li duh va hinekî diha zêde bû. Ebû Emşê beşek ji taxa Ezîziyê ye ku ya Kurdan e li vê derê ewan ew bûn lê îro hêzên YPG li vê derê jî bi wan re ketûne şer û pevçûnan. Gorî ku nûçegihanê Rûdawê gotê ev taxa jî ev Ebû Emşe jî bi giştî ketiye destê hêzên YPG. Li îro van derana şer û pevçûn dîsa dest pê kiribûn yê rejîmê li dijî çekdarên DAIŞ û berevaniya niştimanî, hêzên berevaniya niştimanî ku alîkariya rejîmê dikin. Niha hinek cî hêzên desthilatê dîsa kariye têxe bin destê xwe lê dîsa şer û pevçûn bi xurtî berdewam in û li derve jî ertê hêzên hevpeymanan bêjin balafirê ana bombebaran dikin. Hêzên YPG jî li van taxên Kurdan de bi temamî cî girin û di amadebaşiyê de ne li hember her bûyerekê ku biqewime wekû ku îro çend bûyerên din jî qewimîn. Em ê werin ser nifûza bajarê Hesekê bizanin ku nifûza ev amara ku em dixwazin nîşan bidin ev di amara amarekê bi guman e yanî 100% rast nîne lê gorî vê amarê Nêzîkî 50,000 nifûza Kurdan heye ku dike rêjeya 40% û ya Ereban jî her wiha 150,000 e 40% nifûza xelkê bajarê Hesekê pêk tîne. Li Xirîstiyan jî nêzîkî 75,000 in 20% wê pêk tîne. Lê bi koma nifûz hemû xelkê ku li bajarê Hesekê de nifûzayê hemûyî 375,000 kes bûn. Ev amar niha yanî 375,000 kes li bajarê Hesekê de nemane. Çunke ev bûyerên ku vê dawiyê qewimîn, ew êrişên ku hatine kirin, ew tirsa ku xelk zane ku eger bikeve destê DAIŞ çi yê were serê wan, bûye sebeb ku hemû li bajarê derkevin, bi taybetî jin û zarok û keç û ereb jî bi tev, kurd jî û xirîstiyan jî derketine, tenê hêzên çekdar. Yê çekdarên DAIŞ henin, yê rejîmê hene û her wisa şervanên YPG û gelek xortên ku çek dane destê xwe tê de şer dikin û di amade başê de nin. Hevrê Neja ev bû yanî rewşa bajarê Hesekê bi giştî ewha ye û hîvîdar im ku taxê Hesekê û rewşayê jî naskirî be.